Navê min Necah e. Ez bi Necah Gullu têm naskirin. Ji xwe endamê saziya malbatê şehîda me û destpêka ku me cara yek me serokatî dî yanî çawa bêjim yanî me hen serokatî bibînin. Berê jî me kar dikir û yanî ne bi hê me nedîtibû hezkirina wî û ezameta wî, heybeta wî yanî me pêr jiyan dikir. Ema demê ku carekê çû min dît yanî rastî jî ji bo min yanî Çawa bêjim? Dîtina serokatî wê demê xwe naskirin wek ku em nû hatin dinyayê. Wilo kêfxweş em ê serokatî bibînin, em ê pê re ew bikin. Demê ku serokatî milet belkî cara yek bû çû saha serokatî. Belkî 15,000, 16,000 însan kom bûn. Cara yek her kes wê Abdullah Ocalan bibîne, serokatiya Hereka Kurdî. Yanî her kes wê mereqê dike yanî serokatî çawa ye. Di belkî ew dewrak jî hebû hevalê di akademiyê dewra wan qericî bû. Hemî wilo wek torenê sekinî bû. Em ji hemî rûniştî serokatî derdikeve. Demê serokatî derket ew wilo dilê min rabû. Dilê min rabû min ji a tenişta xwe re got, min got eceba ez televîzyonê dibînim serokatî yan Rastî ke tenya ku berê ku serokatî tê nav me, em hemî re çep û şîarat û ew ama heyecanekê jî ez girtime. Serokatî wê demê çar saet û nîv şexilî axaftina wî. Yek li ser gelê Kurd. 28 serhildanê Kurda çawa rabûn, çawa tune bûn, serokatî çawa dest bi fikrê kir. Ji wê yanî belkî min ew gotinê serokatî guhdarkirina wî ema tenê yanî dîtina serokatî ji bo wê jî ji bo min hem Jiyanek bû hem jî me kesayeta xwe nas kir wek Kurd, wek jin. Ji wê jî dibêjim yanî fikir û felsefa Rêber Apo me pê tekoşîn dikir. Mesela piştî em vegeriya me giştî serokatî dîtin, serokatî grûp grûp dît. Mesela mange hebû, çend mange bûn, çavdir vegirtibûn. Serokatî yanî çawa mesela em bi moralekî bilind bi em çawa cara yek serokatî bînin. Serokatî jî wê demê yanî hem ev ser tirsiya hem jî em ser wî jî tirsiya hem jî wî jî dixwest ev miletê ku qesda wî kiriye çûye hevdîtina serokatî. Yanî serokatî jî got ez rihê xwe dikim kefa destê xwe ez vî gelî bibînim ev gel ji bo hevdîtinê hatiye. Serokatî pir axivî rastî jî. Yanî ser ser Kurda şoreşa girabûn û çima ketin. Demê serokatî da ketin nav gel yanî ne ez tenê lê ema ez heyecana xwe dikarim bêjim. Yanî cara yek em ê serokatiya xwe bibînin. Û zindî ne televîzyona de û ne dîmena de. Wê demê serokatî min got li ser ji xwe grûbekî tê xercandin. Grûba dî jî hazir e ke têkeve perwerdeyê de li Libnanê. Yanî ji destpêka ku em çûn û em giyan serokatî ji Libnanê bi jor de nizanim mekteba Kurda hebû, qehwa Kurda malin em lê li wan bûn mêvan serê serê rêxistinê bi dîmenê serokatî û bi eleme yanî û hem dîtina serokatî wilo bû yanî min got heyecanekî xurt ez girtim ez çawa careyek serokatî bibînim. Tenê min axaftinê wî û şexsiya wî guhdar dikir. Êvarê grûb grûb çêkirin. Dora me negihîşt em serokatî bînin. Bû sibe em di qawîşekê de bûn, serokatî hat silav kir. Wê demê sê zarokên min re bûn. Yê biçûk min nebiribû, Rêzan Rêber û Mazlûm min biribû. Egît û Malê ji tû biçûçik bû. Bo derkevin sahê, em derketin sahê. Jina hinkan lîlan hinkan çepka xist û hinkan û şîaret avêtin. Serokatî got bisekinin. Wilo ew ew leqta serokatî ji min re wilo di bala min de maye. Kir nekir jin nesekinîn. Got bisekinin nesekinîn. Serokatî raşt kevirekî. Raşt kevirekî. Got sekin sekin nasekin ez ê bavêjim we. Jin hemî sekinîn. Serokatî got wextê dîroka heye, wextê şîarata heye, wextê nizanim kêfê heye. Ana dixwazim hûn hinek guhdar bikin. Wek jin, wek dayik me dest bi şoreşa Hizb Umal Kurdistanî pkk me dest bi şoreşê kiriye. Serokatî bi zaroktiya xwe hinek çawa dest bi şoreşê kir hereketê gotinê tirka û em kurd tune ne, me kurd hemî di qetilama derbas kirine yê mayî jî me kirine binê bîra de û ser wa sibandine. Yanî serokatî wê demê got demê me dest pê kir wek em bi serê bi serê derziyê bîrekî bikolin. Me dest bi şoreşê kir. Mesela çima 28 serhildanê Kurdan re bûn tune bûn. Ew Kurdê ku dewleta Tirk digot Kurdê mirî ew Kurdê hiliyayî serokatî hemî zindî kirin. Hemî perwerde kirin. Tarîxa Kurda çiqa ber xwe dayî, Kurda serê xwe netewandiye û her ber xwe dane. Sertewandin û xiyanet jî qebûl nekiriye. Ji bo wê jî esbabê got 28 serhildan çawa tune bûn. Yek a de got çav me dest bi şoreşê kir. Di civakê de, di eşîrtî de, di malbatî de mêr heye, jin heye. Di hundirê şoreşê jî ew jina ku 5000 sal yanî bê maf e, mafê wê tune ye. Ti ew bibe xwedî îrada ku yanî jina yanî a esa jî jin e di hundirê malê de. Jin çawa meselen zaroka tîne neh meha îsanekî bi xwe re dixuliqîne, çê dibe. Heta çawa mezin dibe, nexweş dikeve li ber serê. Li ser wê dijî got, Zilma ku li jinê tê, ji bo zaroka xwe, ji bo kezeba xwe jî dejmana xwe bernade. Îro ji jinê jî, ji dayika jî tê xwestin hûn jî tevlîbûna xwe ji vê şoreşê re çêkin. Yek, hûn dikarin zarê xwe perwerde bikin. Hûn dikarin tevlî bibin. Hûn dikarin çawa meselen jinê xelkê ber xwe da tekoşîn kirin belkî navê sê jina. Tê gotin ema yê me bû bi hezaran jin. Bû bi hezaran jin. Ji bo wê serokatî mafê da jinê. Em piştre vegeriyan me xebatê xwe berdewam kir. Em bêtir bi tekoşînekî, bi berxwedanîkî, bi girêdanekî bi serokatî re berxwedana serê çiya heye, di rê zindana de ew heye. Ji wê demê jî me dest bi zimanê kurdî kir. Qursê zimanê kurdî karim bêjim di 87 de bû, 80 de bû. Wê demê me ew xwendinê min tune bû, min xwe fêrî zimanê kurdî kir. Hem zimanê me ye, hem em karibin pê tekoşînekî jî bikin. Serokatî wê demê nedigot însan bera xwendevan be. Zarê feqîran jî çû, yê zengînan jî çû, yê karkeran jî çû û yê burjuwaziyan jî çû. Însanê nexwende jî kirin perwerde kir û kirin fermandar serê Çiyayê Kurdistanê. Ji wê piştî cara diduwa ku ez çûm cem serokatî ez çûm hem hevdîtinê pêr bikim wilo ji min hat gotin. Ez çûm serokatî got tê bimîne perwerdekî bibîne. Min perwerdek saha serokatî dî. Rastî jî yanî serokatî nêzîkbûnê wî yanî gelek cara diyalog mir çêdikir meselan carekê li ser jinê, carekê li ser îradê, carekê li ser welatparêziyê, carekê te va perwerda dî çi ji te re gerek bû te girt, tiştê ji te re lazim. Min got yek îdeolojî ya di tenzîmî ya di jî şexsî. Yanî çawa perwerda te dîtî şexsiyakî kî tekoşînê dike serokatî şexsekî çawa dixwaze. Li ser vî esasî me çar mehê xwe li saha serokatî derbas kir. Tiştê ku serokatî wê demê got rastî dibêjim yanî tu dibêjî ku axaftin nû kiriye. Yek li ser yekîtiya Kurda, yek li ser tekoşîna Kurda, Kurda îxanet qebûl nekir, berxwedanî qebûl kir. Li ser tekoşîna ku îro jin dike. Ez carna bêjim yanî di Rojava de şoreşa Rojava demê dest pê kir, şoreşa jinê ye. Ji ber serokatiyê hêzik û quwetik û zanebûnik da jinê, belkî ti îsana me ne ji bavê xwe girtiye, me ne ji ecdadê xwe girtine, lê me serokatiya xwe girt. Ji serokatiya xwe çawa jî dikarim tekoşînê bikim, çawa bibim xwedî îrade, mafê min jî heye, ez çawa mafê xwe biparêzim û lê xwedî derkevim. Serokatî wê demê jî ji min re gotinek got. Yek got hevjînê te şehîd e, min got rast e. Got bela keş te re nebêje hevjîna filan şehîd yanî ew xwişka şehîd. Got ji bo ku te bi sala bi me re tekoşîn kiriye, Bera te navê te navê te bê yanî. Tê bi navê xwe wek jin tekoşîna kiriyê tê bi navê xwe bê naskirin. Wê demê jî ji min pirs kir got navê te çi ye? Min got navê min Neceh e. Got navê te erebî ye? Min got rast e. Got mana navê xwe dizane? Min dengê xwe nekir. Serokatî got, Navê te Necah e, ema bi kurdî serkeftin e. Bi kurdî serkeftin e. Wê demê hûn dikarin tekoşîna xwe dewam bikin, xebatê xwe dewam bikin. Yek ev ya di jî demê ez çûm kurekî min jî bi min re hat, yê mî mezin. Seroka tu zanî kurê min e. Ji ber ku sozê min li kampa Tirkî hat girtin. Seroka tu li wir şandû ve sozê me girt. Got va kura çî te yê? Min dengê xwe nekir carek din min got kurê min e. Got he. Ji bo ew hevalê got kampa Tirkî de hemiya me em nas nedikirin. Yanî çawa min fêm kir yek serokatî Çawa dê û kur pevr perwer dike, perwerde dike, xwişk û bira, bira û bira, xwişk û xwişk di nava vê şoreşê de çawa pevr tekoşînê dikin, çawa xebatê dikin ji bo azadiya welatekî, bi hevaltiyekî, bi hezkirinekî, bi hermetekî, ne girêdanê malbatî û eşîrtî. Wê demê serokatî got, Tu dikarî sozê tevlîbûnê bide? Min got ez hazir im. Wê demê min qerarê xwe jî da wek kadrokî hereketê kar bikim û me soz da yanî me soz bi serokatî re da. Me soz bi şehîdan da, em ê vê tekoşînê dewam bikin heta azadiya Rêber Apo û hetanî azadkirina her çar perçeyê Kurdistanê welatekî serbixwe. Yanî wê demê ev rih bi wî rihî, bi wê sozdayînê, bi wê me tekoşîna xwe Di nava bajara de, di nava gunda de xebatê xwe da meşandin û heta îro jî em li ser wê sozê ne. Soza me bi serokatî re daye, soza me bi şehîda re daye. Em ê vê tekoşînê bikin hetanî azadkirina welatên xwe û îro jî em ji bo rizgarkirina Rêber Apo, Ez banga xwe hemû jina, gelê Kurd û hemî netewê ku di nav em bi pev re jiyan dikin ku em ji bo azadiya Rêber Apo bibin xelekek ji agir û em serokatiya xwe azad bikin. Mesela serokatî dewleta Tirka serokatî girt got em em serê me perçiqînin em gewt perçe perçe dikin. Ez ê ez ê bêjim û ez ê hetanî ez hebim ez ê bêjim dewleta Tirk bi vê xelat derket û şaş derket girêdanê Kurda, hezkirina Kurda tek yek yek tekoşîn û ew girêdanê xwedî çand û mebde û exlaq û ev xurttir kir di hundirê însana de. Ji bo wê jî em xwediyê soza xwe ne ku çawa me soz daye em ê heta dawî vê sozê hem nû bikin û hem ê vê tekoşînê bikin hetanî em hebin li ser rê vê axê.